Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelî xuşk û birayên hêja, em ê îro di sohbeta xwe de behsa hedîsa Îsra û Mîracê bikin. Di dîroka dînê Îslamê de hinek şêvên pîroz hene ku qedr û qîmetên wan zehf in. Şêva Mîracê jî ji wan şêvên pîroz e. Ji şêva 27 meha Recebê re tê gotin şêva Mîracê. Mucîza Mîracê beriya ku pêxemberê me ji Mekkê hîcret bike bi bal Medînê ve bi sal û nîvê di sala 621 de hatiye holê. Şêva Mîracê navê wê şêva pîroz e ku pêxemberê me Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem wextekî şêvê ji Mescîdul Heramê ji Mekkê çûye bi bal Mescîdul Eqsayê ve û ji wir jî bilind bûyiye bi bal asîmana ve. Birayên hêja, Xuda Celle Celaluhu bi hedîsa Îsra û Mîracê bi awayekî alîkariya pêxemberê me kiriye. Lewre hedîsa Mîracê di demekî wilo de çêbû ku muşrikê Mekkê eziyet û teadayîke pir dijwar li pêxember û eshabiyê wî dikirin. Pêxember aleyhissalatu vesselam û eshabiyê wî li hember we eziyet û îşkencê muşrika ew eziyet û îşkencê ku nayêne wesifkirin sebr û semex dikişandin. Hedîsa Mîracê di demekî wilo de çêbû ku zehfên însana berê xwe ji dawa pêxember ji Îslamê diguhartin û eshabiya jî ji ber eziyet û îşkenca muşrikê Mekkê Hîcret kiribûn, koç kiribûne bi bal Hebeşîstanê ve. Hedîsa Mîracê di demekî wilo de çêbû ku hevjîna pêxember pîreka wî ye pir wefalî ya ku tevekê malê xwe ji bonî dawa Îslamê seferber kiribû, Hezretî Xetîce wefat kiribû. Hedîsa Mîracê di demekî wilo de çêbû ku mamê pêxember Ebû Talib wefat kiribû. Ew mamê wî yê ku li hember wî gelekî bi şefqet û merhemet bû. Her dem di tevahiyê astengiya de bûbû alîkar ji pêxemberê Xuda aleyhissalatu vesselam re û pêxemberê Xuda li hember muşrika hîmaye dikir û men'a wa jê dikir. Piştî ku dilê muşrikê Mekkê bi kufr û înadê hişk bû û bawerî bi pêxember neanîn, Resûlê Ekrem aleyhîsselatu weselam digel Zeydê kurê Harîse çûne Taîfê. Li wê dê qebîla Benî Seqîfîye hebû. Pêxember aleyhîsselatu weselam xwest ku li wê dê teblîga dînê Îslamê bike, gazî wa bike bi bal îmanê ve. Lê belê mixabîn li Taîfê jî negihişte armanca xwe. Xelqê Taîfê bawerî bi pêxemberê Xuda neanîn û bersiva dawa wî nedan. Digel wê jî bi zarokan, bi dînan êrişî li ser pêxemberê Xuda aleyhîsselatu weselam kirin. Eziyet li pêxember kirin, lê xistin heya ku piyê wî mubarek bi xwîn kirin. Di vî wextê zor û zehmet de Resûlê Ekrem silavên Xuda li ser bin xwe sparte Xuda Ezze we Celle û wiha dua kir, Ya Rebbê min ez kêmqewetiya xwe, bêçareyiya xwe, bêqîmetiya xwe li ber çavê însane pêşkêş te dikim. Ya Erhemerrahîmîn Tu Rebbê wan kesayî yê ku jar û mezlûm in û bindest in û tu Rebbê min î. Tu min di destê kê de dihêlê, tu min dispêrê bi bal kê ve? Tu min dispêrê bi bal wan dijminên ku êrîşî li ser min dikin? Yan tu min dihêlê di destê wan eqrebaya de ku hîmaya min di destê wan de ye? Heger ku acizî û xezeba te li ser min tune bê, ez va eziyet û astengiya ji xwe re naxim derd û xem. Lê belê ev heye, hîmaye û afiyeta te ji min re rehet û xweştir e. Ez xwe diparêzim bi wê nûra te ye ku tu pê tarîtiyê ronî dikî û tu karê dinya û axretê pê diselihênî ku tu xezeba xwe nazilê li ser min bikî û tu ji min bixeyidî. Ya Rebbê min, heya ku tu ji min razî bibê ez efûkirinê ji te dixwazim. Tu zîvrandina ji guneha û qeweta li ser taet û îbadet tune ye, enceq bi alîkariya te ye. Piştî ku Pêxemberê Xuda aleyhîsselatu weselam ev dua kir û halê xwe pêşkêşî Xuda azze we celle kir, Cebraîl aleyhîsselam hate cem Pêxember û jê re wiha got, Ya Muhemmed! Heger tu bixwazê Xuda azze we celle wê wa muşrikê ku ez ê dane te wê teva bibe helakê. Di vî halê zor û zehmet de jî Pêxember aleyhîsselatu weselam beddua li wan nekir û wiha bersiva Cebraîl aleyhîsselam da, Na, ez vê ha naxwazim. Ez naxwazim ku Xuda we bibe helakê. Bes ez ji Xuda dixwazim ku ji nesla wan muşrika hinek mirovê ku baweriyê bi Xuda bênin û ji Xuda Ezze we Celle re îbadet bikin û şirîk û hevala ji Xuda re çênekin dixwazim. Gelê xwişk û birayên hêja, Pêxemberê Xuda di demekî zor û zehmet de bû û gelekî xemgîn bû. Xuda Ezze we Celle bi vê mucîza Mî'racê moralek û alîkariyeke gelekî mezin daye Pêxemberê me Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi we sellem. Xuda Ezze we Celle Buraq ji Pêxember re musexer kir, bi şêv ew ji Mekkê ji Mescîdul Heremê bire bi bal Mescîdul Eqsayê ve. Ew şêv, şêva 27 meha Recebê bû. Xuda Celle Celal di Qur'ana pîroz de vê rastiyê wiha tênê ziman, Subhanellezî esra bi'ebdîhî leylen minel mescîdil heramî ilel mescîdil eqsellezî barekna hewlehu Linuriyehu min ayatina innehu huves-semî'ul elîm. Xuda ji tevahiyê kêmasiyan pak û ber ye. Ew ê ku pêxemberê xwe di şêvekê de ji Mescîdul Heremê biriye bi bal Mescîdul Eqsayê ve ya ku me hawîrdora wê pîroz kiriye. Da ku nîşanên xwe şanî wî bidin. Piştî ku Pêxember eleyhî selatû weselam gihaşte Mescîdul Eqsayê, dît ku va tevahiyê pêxembera li wê derê li hêviya wî ne. Resûlê Ekrem silavên Xuda li ser bê li pêşiya tevahiyê pêxembera du ruk'et limêj kir. Ev nîşana ku Hezretê Muhammed eleyhî selam li cem Xuda en efzelê pêxembera ye. Û di eynî şêvê de pêxemberê me digel Cebraîl aleyhîsselam ji Mescîdul Eqsayê bilindî asîmana bû. Ji xwe Mî'rac jî navê bilindbûna asîmana ye. Li her tebeqa asîmana leqayî pêxemberekî dihat heya gihişte asîmanê hefta. Li wê derê Beytul Me'mûr ji pêxemberê me re keşif bû. Beytul Me'mûr Ew mala ku li asîmanê hefta li hîzaa Kabê ye, her roj 7000 melayîket ziyaretiya wê dikin û li dora wê tewaf dikin. Di pey re Xuda Ezze we Celle pêxemberê me gihiştan Sîdretül Muntehayê û bi bal meqamekî mezin ve ku ew meqam nebû nesîbê tu melek û pêxembera. Li gor zehfên ulema Pêxemberê Xuda aleyhî selatû weselam li wê dê Xuda ezze we celle dîtiye û pê re ştexiliye û li cennet û cehennemê temaşe kiriye. Birayên delal, şêva Mî'racê ji bonî mirovên bawermend tijî rehm û bereket e. Lewra di vê şêva pîroz de Xuda celle celalû rehma xwe li ummeta pêxember kiriye û sê diyarî dane ummeta pêxember aleyhî weselam. Di nav va her sê diyariya de ya herî bi qîmet pênc wext limêjên ferz in ku stûn û temelê dînê Îslamê ne. Bê çawa pêxember aleyhî selatû weselam bê wasite çû huzûra Xuda wiha renge kesê bawermend jî di nimêjê de di huzûra Xuda de ye. Ji wî tenê re îbadet dike û daxwaziya alîkariyê ji wî tenê dike. Lewra dibêjin nimêj mî'raca mu'minî ye. Diyariya duyemîn ew e ku Xuda Ezze we Celle barê zêdeyî qeweta mirov li mirov nake. Diyariya sisiya jî ew e mirovên ku şirîk û hevala ji Xuda Ezze we Celle re çêneke, Xuda wê we efû bike yanî soza efûkirinê ye. Naxwe werin gelî birayên hêja, em qedr û qîmetê vê şêva pîroz bizanibin. Em pir îbadetê Xuda Celle Celaluhu bikin, em şukrê nî'metê Xuda Ezze we Celle bikin, em zehf Qur'ana pîroz bixwênin. Em taleba efûkirina gunehên xwe ji Xuda Ezze we Celle bikin. Em pir zikrê Xuda Celle Celaluhu bikin. Em vê şêva mubarek ji xwe re firsetek bizanibin. Bê çawa Xuda Celle Celaluhu pêxemberê xwe ji tengastiya xilas kir û alîkariya wî kir, em tev de dua bikin da ku Xuda Celle Celaluhu me jî ji siqintî û astengiyê dîn û dinyayê xilas bike. Em xwe bi Qur'ana pîroz û bi suneta Pêxember aleyhissalatu vesselam bigirin. Em xwe xwedan exlaq bikin bi exlaqê Pêxember aleyhisselam û em tev de destê xwe rakin û wiha dua bikin, Ya Rabbî em ebdên te ne, tu Rabbê me yî, me û dê û bavên me û ummeta Îslamê efû bike. Ya Rabbî tu me bigerîne ji însanên salih û nesleke salih bixe nesîbê me, dîn û dinya me biselihêne, bêtifaqiyê, fitne û fesadiyê ji nav ummeta Îslamê rake, di cihê wê de biratiyê, tifaqiyê bêxê nesîbê me. Ya Rabbî em muhtacê tevek xêran e got ji me re bişênî. Ya Rabbî tu me li hember dijminên me, li hember nefsa me û li hember şeytana me serfiraz bike. Tu me û ummeta Îslamê ji tevek afat û bela û musîbeta biparêze. Amîn ya Rabbel Alemîn. Win tev siparê Xuda Cele Celaluhu bin, bimênin di xêr û xweşiyê de.